Me mêvanek heye dê zêdetir ji wê bipirsîn bi taybetî ser rolê jinan di avakirina parêzgeha Dihukê pêştir û di vê qonaxê û bo dahatî çi pêwîst e bihête kirin. Ji xanima Necîbe Necîb yek ji jinên diyarên parêzgeha Dihukê ku endama berê ya Parlemanê Iraqê ye û kesayetiyeka diyara Dihukê ye bi taybetî di nav jinan hemî kes xanima Necîbe diniyasîtin ji ber gelek xanimeka dilûvan û bi rehm e bi rastî. Xanima hêja tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24, parêzgeh bona Dihukê li cenabê hewe pîroz bîtin, wekî jineka diyar, kesayetiyeka diyar li sinorê parêzgeha Dihukê di vê rojê de peyama hewe çi ye? Silav û rêz bo cenabê te û hemû temaşevanên televizyona K24 spasiyê te dikeyn û pîrozbahiya cenabê te dikeyn tu jî wek Hek bijin stêreka Dihukê û her wisa pîrozbahiya hemî xelkê Kurdistanê dikeyn û taybetî xelkê Dihukê dikeyn. Û bi heqîqet lazim e em Dihukî şanaziyê yanî bi xwe bibeyn, bi Dihukiya xwe bibeyn û tu hingê qedrê Dihukiya xwe dizanî wextê tu çiye xêr parêzgeh û wextê ew xêr parêzgeh pesna te dikin. Yanî bi rastî her sal wextê em Bexda Û wextê tu xêr parêzgeh dibînî yanî hizra xelkekê dî li ser rewşt û merdatî û mêvandostî û camêratî û paqijî ya Dihukê bi rastî yanî însan şanaziyê dibe bi rastî. Yanî rast em ê di parêzgeha xwe de û îhtîmal e em gelek cara Rexna bigirîn û gelek cara em nerazî gelek tişta bes wextê tu çî xelkekî dî bibînî li xêr parêzgeh û ew pesna dihûkê bikin û dihûkiya bikin rastî cihê şanaziyê em şanaziyê bi xwe dibetin. Şinika dêzira xwe key dibêjî rast e ev ev xeslete û sexleteyê li me heyn bes xelkek pêtir dibînîtin. Yanî bi rastî Em wek Duhokî yanî merûfên paqijiyê û merûfên ku em pêkve jiyanê ev gelek gelek geleka ya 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 giring e yanî heta nûke Mesîhî, Êzidî, Tirkman, Ereb yanî meztirîn dîrok û tarîx û şahid li ser pêkvejiyana ya Duhokiya û başiya Duhokiya 2014 ew aware yanî hatîne Duhokê milyon kes bûn yanî milyon û 200 nifûsa Duhokê milyonek û milyoneka dijî hatine ser Duhokê ev parêzgeha Hosa ya di nav du çiyan de yanî du milyon û nêzîkî 500 hezara tê de bûn û bawer bike yanî yanî hek bijin bi xêra hêza pêşmerge û dezgehê emnî û xelkê Dihokê yek haleta ya ya cerîma û ya metirsîdar û ya nexweşî çênebû me'el ilm heke tu bêjî ev yanî ev jimara kesan çi bûne her cihekî gelek guherîn da çêbin gelek kartêkirineka nerên de bes li Dihokê Ma dihokeka ya ya pêkvejiyan û ya aram û ya baş ev e jî çi vedigerîtin? Vedigerîte hindê ku xelkê dihokê xelkekê aram e û xelk xweşiyê heyş rehetiyê diketin û caniyê diketin û pêşketinê diketin û û delîlê dî jî rastî em şên bêjîn yanî sereray van qeyrana hemiya. Û gelek cara em bêjîn du paytext û bajêrek in yanî em dibêjîn meselen wek Hevlêr paytext e û Silêmaniyê jî ew em em wek bajêrek bes bajêrê Duhokê sereray van qeyrana hemiya sereray van nexweşiya hemiya yanî her hizra pêşketinê diket her hizra yanî di çawa şêy dam û dezgeha pêşê çawa şêy xizmetê key yanî ew jina nav daîrekê de ew zelamê îdara yanî daîrekê diketin ew rêveberê li medresekê ew mamostayê li qutabxanekê ew dixtorê li xestexanekê sereray wan wan arîşa hemiya hewl detin dê çawa Şêt xizmetê pêşkêş ket. Rastî eva eve jî wan sexlet in ku em şanaziyê pê dibên li Dihukê û xelkê Dihukê û ne ser davê me ser zaravî devê me ne wela xelkekê biyanî şahide bû van hemî yanî bijîn ev tiştê baş li dev. nav xelkê Duhokê hey. Vêca em pîrozbahiya hemî kesa dikeyn û em hêvîdar în înşaellah sal bo sal em bişên gorankariyê baştir bikeyn nav bajêrê xwe de pêtir xizmet bête kirin û wextê em berawirdiya salekê bo salekê dikeyn em seh keynê bi hemî biwara de hem biwarê yê aborî hem biwarê xizmetguzarî hem biwarê îdarî hem biwarê yê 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 giştokalî yê siyahî çunku rastî parêzgeh wek parêzgeheka bijin caniya ya siruştê wê caniya coğrafya wê caniya şaxêt wê û hemî mesayîfêt wê rastî em em bişên pêngavêt baş pavêjîn û her Her pêş bikevît û her werarê biketin û Xanima Necîba. Bo bariyîne dest gel destî hizir gel hizir bêtin. Belê xanima Necîba gelek cara tarîfeka bi vî rengî bû xelkê Dihokê hate kirin her çende salê pêştir nûke wasa nîne ku xelkê Dihokê ji ber zêde eşîran mujtemeyekî qepateyê daxirawe belam ew jinên serberzên ku hemî hafkêşe guhartîn li Dihokê bi hêz û şiyanê xwe hatîne pêş di hemî cumgeyan da Ev rastî û arasteya guhartin, yek ji wan xaniman tûyî ku bi xanima reqeman li Bexdayê dihate niyasîn, gelek nimûnê diyê diheyn. Bi taybetî di vê demî de van salên dumahiyê di rola jinên dihûkî di pêşvebirina jiyana siyasî em bêjîn, beşdariya wan di karûbarên siyasî, desthelat û birêvebirinê de çi hunerî bîtin, çi mîdya bîtin, bi giştî tu çawa dibînî? Rastî jina Duhokî, taban jina Kurdistanî bes taybet em dê behsê Duhokê çunku ev rûke roja saliya da damezrandina Duhokê ye û parêzgehbûna Duhokê ye. Em dê ek bijin pêtir fokusa xwe dane ser jina Duhokî. Jina Duhokî devera Behdînan tekîda li ser hindê kirî rastî her wextê şoreşê û heta nûke wê ruhiyeteka şoreşgêrane karê kirî. Hem salêt bijin pêşmergatiyê û şoreşê û piştî hingê jî ev ruha şoreşgêrî çi wextê mil bi milê yê pêşmergeyî şiyay li çiyay wê şoreşê ser bêxîtin û rastî ciheke jina Kurd neba bêguman ev azadiye û ev berheme jî me nedibû û piştî azad jî bûy devera me û piştî ketine di nav bajêre jî de her ew ruha şoreşgêrî di nav hemî dam û dezgeha çûye tê de ya kirî. Yani ke jina jina bijin hakime qadiye ye ya zîreke û rolekê baş digerîtin. Mihamiye ye rolekê baş digerîtin. Dixtore ye rolekê gelekê baş digerîtin. Mamosteya zankoyê ye seroka zankoya rolekê gelekê baş digerîtin. Eger tu bêsehkê endam parleman e rastî rolekê gelekê baş digerîtin. Ev e eynî wextî eynî wextî Teb'an rojnamevan û peyamnêr û her wesa wekî kesên cenabê te jî yanî ku şiyayên rastî stêr bin û û navekê yanî bo jina Duhokî an ya Behdînan navekê baş bo çêken çunku ev ji çi hatiye yanî ji tekwîna wê hebûna wê hizra wê ya netewetî hizra wê ya şoreşgêrane hizra wê ya Yanî xemxora miletê xwe ye, xemxora ya niştîmanê xwe ye. Ev e welêtketin ku her cihê biçîtê bi rastî bi wê hizrê, bi wê ruhiyetê pêş bêxîtin. Yanî eger tu sehkê muhendisêt me ev ê şarewaniya şûl dikin, bar bike ev caniya Duhokê û van cada û van hedîqa di sehkeyê bara pêtir rolê jinê tê de hey. Eger tu biçî sehkeyê Ev emn û emana nû ket nav Duhokê de hey di sehkeyê perwerda jinê bû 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 hem zarokê wê û xelkê wê û ew bû xêzana wê dive girte hindê ye ku ya hişyar e ya hişyar e ser her tiştekê yê hîr bîtin an tiştekê yê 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 girêdayî bîtin bi rolê ve ya hişyar e ev hişyarbûna jinê û ev hizra wê ya yanî xema wê bû welatê wê û niştîmanê wê welê diketin ku her cihekê lê bîtin ya avaker bît. Ya ava ker bît. Ji bîr nekeyin jî yanî şerê dijî DAIŞ wextê. Hudûd sinorê yê parêzgeha Duhokê meztirîn mesahe û rûberê ber yanî berhengariyê an şerê dijî DAIŞ li Duhokê bû rastî. Ew ew şehîdên yên Duhokê dayîn û ew pêşmergên qaraman li wan sengera hemiya Bi rastî rolê jinê gelekî berçav bû rojane yanî jina mal da 40 mal ba 40 dam û dezgehekê ba ewlewiyet da dê çawa şêtin mil bi milê yê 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 birayê xwe yê zelam bişêtin ka dê çawa vê vê qeyran derkevin vê nexweşiyê derkevin şer çawa dê di mahîkê tim serkeftiyane yanî hestê wê netewetî çi di wextê tengaviya de Çi wextê şerî de, çi wextê aramiyê de bi rastî jin rolekê gelekê berçavê wergêray. Yanî yê wergirtî efû, yê wergirtî û em hêvîdar în înşallah bo ayînde jî rolê jinê her bimînîtin û zêdetir jî lê bihêtin bo avakirina Bo avakirina Duhokê, bo avakirina Kurdistanê, bo avakirina hem devera. Çunku bi rastî ew hêza jinê hey çi ku ya xemxor e, çunku jin ya pêtir hest bi mianat û êş û azarê xelkê xwe diketin. Gelek spasiya te dikem xanima Necîbe Necîb. Gelek spasiya te dikem. Bi rastî Pêtir xemxora pêtir şêtin netîcet baş bînîtin û em hêvîdarîn înşaellah bo salê bihêtin ev kêşên mayîn xizmetguzarî jî wekî kehrebê wekî meselet yêt yanî yêt girêdayî ku rewşa xelkê ve baştir lê bihên li Duhokê û hemî Gelek spas ya te dikem xanima Necîbe Necîb endama Perlemanê Iraqê û kesayetiya diyara Duhokê gelek spas tu her hebî xanima hêja.